Merheba, em kê hero hevîrê avê sor ya hevîrê sûr em kê çêkin. Berê giya sê kose birgorî hûr em kê têkinê. Yani mumkin e pir hûr bê ya çîçkê orte bê dîsa dimeşê. Û piştî me sê kose birgor kirinê em ê noko sê kevçe xwardinê dimsî behcana têkinê. Û du kevçî jî dimsî îsîto. Û kevçîk xwardinê xwayê em ê têkinê. Û kevçîk çayê kemûnî hêrdî. Û rûb kevçi bîberê reş. Û kevçîkî bîberê sor ê hêrdî. Û nîv kevçi hûrkê simoqê. Û wek rûb kosê dimsî henûrî jî em ê têkinê. Ûna ku em ê giya bi hev re tev din, betî berhew jî wek yanî birgor şil dike vê tiştî di me kirinê, em sekin manê yekê çi qasa av bixwe. Ekîd av gerekê, noka em ê kosek av têkinê û em ê dîsa rind tev din. Û em ê bêlin wekî nîv saetê bila nerm bibe birgor. Û heta birgor nerm dibe li vê derê wek rib kîlo goşt ekê biqewrînin bi pîvaza re. Yanê em dixwazin ana nav hêvîr kin pir xweş dibe wek kufta teqrîben bes xavî ye vê tişta gî em naqewrînin. Yanê me goşt qewrin noka em ê pîvazkê jî çekin ser. Û em bi hev re biqewrînin vê derê bîberê sor. Ê hêrdî û xweyê û heme çik qerebîber û çiçik jî bihar em ê têkine. Yên edetê min bes goşt diqewirê, orta pîvazê çe dikim ser û ez dêlim wekî çend deqa wê pîvaznana rind nerm dibin û bi avê pîvazê wê goşta diqewirê pir xweş dibe. Û li vê derê li paşiyê em ê çik beîv têkinê. Û li vê derê heva wek mîjê tirş êranî ye, navê xwe zirişk e, pir xweş e. Wextê mûsimê henar tune bin, em kon vê şînê têkinê, pir xweş dibe. Teban me vê tişto kirê û çîçkê min me bav diro tev do û me or bin do kuşt. Û nokol vê derê em ê hevîrê xwe temam bikin. Me pîvozê kûr kir girs, em kê giyo dixelê do hîrkin û tenok dido sîr. Û behcano wek di behcano û wê birgorî me nerm kirî em ê giya bi hevdu re bihêrin noko. Û li vê derê gibê bîberna hene li Tirkiyê difroşin bîberê reş in wekî ême û sor dûj in bes reş e tûnî xwe bi sudfê bi dest min ketibî min kirê gitine bê dîsa dimeşê. Noko me hêro şîndo em ê di zerkê do jî dîsa rind mistin. Em ê berî giyo berî em mistin zêtê ji têkinê wek rob kosê zêt û em ê rind bi hev dora mistin. Teb qosir em konin yêne hatiye hatiye herdin. Û li vê derê ekê hinekî ji wê hevîrê rokim têkim firêze dikim tûrikî û rind tenik dikim û dikim firêze berî bi çend deqo me re derdixê zû dihelê kîça me re xwest çişkizêt em ê bûşkin nov û mizdim û bixwin pir xweş dimînê û wey may jî em ê çikzêt dîsa berdin ser û rind mizdim manê eva noka em kê bixwin. Ekîd em kon mokînê hêvîr bihêrin, besir û me xwest em bi vê mîkserê bihêrin, hele çû dertê, ne xerop e, yanî ne wek mokînê hêvîr e, bes ne xerop e. Û no ku em ê cimko çêkin, cimkê sade jî ekê çêkim û qismekî ji wê hevîrî jî ekê wê guştî me qewrindî ekê têkimê. Fano wekî em çû kufto çêdikin, bes êkê vekirî bimînê, hano wekî hûn dibînin. Me bi destê xwe wano kir û em ê noko goşt têkinê. Yani hûn karin biceribînin pir tehmê xwe xweş dibe. Û yewaş yewaş em ê wê hevêrêkî çêkin. Û li vê derê min çîçik bixtenîz û pîvoz û bacûn û xes kir dûrê û dimsê henorê jî serkê çekim ser û gûz jî min dînan ser. Yanê hesab çi li mal heye meriv konê we bike. Bes heva ana dikim dirîm pir pir xweş dibe vê tiştîkî em ê têkinê pir xweş dibe dirîmê xwe. Û em karin jî xwe ve di nav xesê kin wê hevîrê û vê tiştî ji têkin nav dîsa pir xweş dibe. Saeta we xweş û bimînin di xêr û xweşiyê de bay bay.